ülke ocaklarının Li parlamentoya Türkiye gotibej li ser tezkereya ku rêdide artêşa Tirkiye li Iraq û Sûriye operasyona pêkbîne tê gotibej kirin. Hikûmet dixwaze ku dema tezkereyê heta duya cotmeya sala 2016 bê dirêj kirin. Biryara dirêjkirina dema tezkereyê di Lijneya Wezîran ya berê de hatibû pesend kirin ku hikûmet iddia dike ev tezkere ji bo parastina ewlehiya Tirkiye pêwîst e. Şimdi tabii Türkiye'nin güney komşularında Li başûrê Tirkiye yani hem li Suriye hem jî li Iraqê ji ber nebûna rêveberiyan rewşekê aloz heye û dibe ku ji van welatan bo welatê me xeter neçê bibin. Di rabirdûyê de jî tiştên wiha bûn. Ji ber vê rewşê ango ji bo parastina evlehiya me ya netewî bi mebesta bergiriyan tezkereyeke wiha li pêş me ye. Ev ne tezkereyeke nû ye. Ev tezkereyeke ku tê nû kirine. Tedbir amaçlı hükümetin elini güçlendiren bir tezkere. Di parlamentoya Tirkiye'de tenê Partiya Demokratîk ya Gelan HDP li dijî dirêjkirina dema tezkereyê derdikeve û HDP dibêje tezkere çi feyde nade aramî herêmê. Her zaman HDP olarak savaşa, bütün Em wek HDP her tim li dijî şerin. Bi taybetî jî müdaxaleyeke ku li dijî welatine cîranin. Yani müdaxaleyeke li dijî Iraq û Sûriye. Em divê mijare de jî xwedî heman helbestêne. Müdaxaleyeke wisa hem ji bo karên wanên navxwayî bêrêziyeke hem jî ji bo gelên wan welatan bêrêziyeke. Di gel ku em li dijî têketina Tirkiye ya Sûrî, Iraq, Libya û welatên weke Yemenê bin, mixabin em îcarî dibînin ku li rojhilatê welêt şerek dane dest pê kirin. yapılmış bir saygısızlık olarak biz değerlendiriyoruz. Stratejimizin birinci ayağı özgürlük ve demokrasi. Partiya Komariya Gel CHP sala borî helwesta xwe li dijî tezkereya eşkere kiribû. Lê CHP îsal piştgiriya AK Partiyê dike. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin fikir değişikliği yanında. Sedema vê yekê ev e ku AKP fikrên xwe yên derbarê polîtikayên derve de guhertine. Sala borî wê bê bîra we jî armanca vê tezkereyê bi tenê tinekirina rejîma Esad bû. Lê niha ne wisa ye. Niha armanca vê tezkereyê hem êrişên dijî PKK ne hem jî êrişên dijî Daişê ne. Katleden IŞİD terörünün. Tüm Kürdistan gençliğine, halkımıza ve kamuoyuna. Ji aliyê parlamentoya Tirkiye ve yekem car sala 2007 ji bo operasyonên li dijî PKK tezkereya Iraqê hatibû pesend kirin. Sala 2012 jî Tirkiye bi hêgera hebûna Daişê tezkere ji bo Sûrî jî derxist. Îro li parlamentoya Tirkiye ji bo dirêjkirina maweya tezkereyê dengdan heye. Tenê HDP li dijî vê tezkereyê derdikeve. Têpayîn ku bi dengên AK Parti, MHP û CHP ev tezkere bê qebûl kirin. Kemal Avcı, Rudaw, Ankara.